Êvar baş, şev baş, hevanlo, hêvî dermûn başin. Îşev em ê behsa Kobanî bikin, behsa rewşa dawî bikin û em hinek bikevin nava analîzên siyasî jî ka ev çi bû hat serê me, milletê Kurd gelo li bendê bû. Çima em ketin rewşekê wisa Amerîkayê dev ji Kurdan berda, pişta xwe pêva kir, dewletên Ewropayê pişta xwe bi Kurda ve kirin. Em ê hinekî vê meselê bikolîn. Heqeten sebeb çi ye? Kêmasî xeta ji me bû, çi hat serê me, çima wisa bû? Hevalê me Erfî Pervane wê merabe paşê. Lê ez biçim Kobanî ji wê derê dengek hûn zanin ez giringî didim denga ji herêmê tê em pêşî godar kin paşê em ê rewşa dawî jî di nava bernamê de nûçeyên giring jî hene. Elbet şervanên me tê dikoşin li ber xwe didin. Kemînên giring datînin pêşiya dijmin jî. Di vê naverê de Mesûd Barzanî bi Mîrê Qeterê re axifiye bi telefonê û her du gihîştine wê qenatê ku dibe şerê Kurd û Ereban dernekeve. Çi dibe bila bibe pêşî li şerê Kurd û Ereban bigirin. Em anha diçin Kobanî. Abul Ahmed şevo şevo. Abul şo şopinin dönerim. Ruşa Kobanî yani zêde tehlikeye. Kobanî ro ketî nev çembere nev çarde bir çar gurana. Derê halê me biyabire. İhtimal belki vê deqe gidim vê saate gidim vê sibeba bê nebî dibe. û sabtê parvekirine û internete rojava hemî were qut kirin. Wê qetram çêve. Lê xawal cardim bêjin yani ihtimal deng bige nege ez nizam li Kobanî hemî gel û quvwetên askerî biryara çalakî fidayî elan kirine. Eger derbasbûneka wan di ser axa me çêbe em ê hemî xwe bikin bombe û biteqînin. İhtimaleke em hev nebînin. İhtimal em hev bibînin ji nizam. Çawa bibe ez jî qet nizarim. Rewş êşeka pir giran ser me dide. Ji min rehem nake. Lê li gor wê jî dişa jî bêjim em moralîne jî bihêzin ser vê axa pîroz em canê xwe dikin qurban li ser vê qeta şehîdan em heye nefesê xwe dawî em ê berxwe bidin. Dengê din jî hene, dengên zêdetir bi êş hene. Behsa jino zarokan dikin. Zarokên hûr anha li Kobanî di kîja rewşê de ne elektrîk heye, ne av heye, ne înternet heye. Xwarina wan her ku diçe kêmtir dibe. Derî tune ye, nikarin derekê de biçin jî. Korîdor tune ye, korîdora mirovî tune ye. Amerîkayê em xistin rewşekê wisa, hêzên hevpeymanî em xistin rewşekê wisa. Ne ji hewa va ne balafirtê. Mesela wê rojê İlham Ehmed tiştekî got. Hêzên koalîsyonê eger bixwazin bi yek peyamekî dikarin bi temamê şer bidin seknandin. Veya tiştekî ecêb e yani skandal e. Mirovan şok dike. Lê bi îsrar vê yekê nakin. Ez hema mîvanê xwe bigirim jor. Erfî Pervane merheba mamoste bi xêratî. Merhaba mamoste varatez baş. Baş. Ez hema bi pirsa herî giring dest pê bikim. Ev hêzên koalîsyonê bixwazin bi yek peyamekî dikarin vî şerê bidin rawestandin yan jî dikarin pêş korîdorekî mirovî ve bikin ji bo ku ev çêtê qet nekevin herêmên Kurdan, nekevin Kobanî, nekevin Hesekê, nekevin Qamişlo. Çima nakevin rewşekî wisa? Çima dixwazin wisa Kurdan mehkûmê têkçûnê bikin? Çima zewq digirin ji têkçûna Kurda Erfî? Kek bedran. Yani ji bo me bira mesela hebûn û nebûnê ye. Yani ya em bimirin ya em bimînin. Başka çarekî pêşiya me nehîştî. Lê ji bo wan ev mijarekî ser masa ye, mijara menfaetê ye, mijara siyaseta wanê ji bo pêşerojê ye. Yani em milletê rojhilata navîn ji bo dewletên mezin wek xîçikê damê ne. Wek xîçikê işte em bêjin çi satrancê ne, kişkê ne.
او وك انسان وك ملتان وك ايشا مروبايتي تشتا ميزاناك يعني بريارة كده شونا كردان هب بيبينو هب بيمانا خب شارع را تشكر لقوروان اشتا شارع و شامانو ده نافا انيا روجافا دا قرد يعني اسات بر روسيا بو نزكي ايران بو وجوارا كلام بو ایرو او دخوازن سوریه کنو آوا بکنو و به دست شامزی آوا کرم راستی و الشارع و اکیبا ویزی نمیمه گلو تروریستن گلو جهادیستن گلو فکری وان چیه پشروج بو وان چه تعلق درخش بو مچ تعلق بینه سر وانا نافکرن تنه دخوازن کیلوه سر تخت شطرنج دا او خیچکا وان به الگور وان بفکره و شارازی انسانه کی وساکیه برازی گور حسابي وان تبدتشه وهر شيء وان قبول دكه ليه نزانم يعني برازي انا دسه مدام مايه ام بهزو قوه اخو قالوا ام بكاربن بحسابه سر تخت هناك بقارين هناك سست بكنا عنا ليه روشا كوباني وقت انا دق نشان دا براز روشا كوباني قالك خرابه ودبي امسر كوباني هناك خبرزن وبسكن شما كوباني شما كلمه شافي وانا وشما دخازن ويجاردن درس بدن تمام چما کوبانی كاكو انا ظاني مثلا نتوين دا هناك تشت هنا اشارات مازن جبو بنجها وي ملتي كبري بنجهين مثلا ام لديروكا تركان مزكن كما الرود بين شانا خله وشانا خله يعني جوخرا بنجها كشكرنا براستي مازن بوينا شانا خله البر كوباني تشتكننا يعني مرف عالی شردا بده برهف دوماندنا شردا بده برهف زمان وان بده برهف قوتان بده برهف د کوبانی بلکه د همبر ده چانه خلایا دا خودی معنی خودی واته وجبو مزی بنجح کی نتویه يعني 2014 2016 ام بینم برخو د همو پرچه کردستان دیاسپورا هر کسی کی و تمام دوست کردان جبو کوبانی رابون وروحك كي نتوي در خسورته يعني برازي ويش غزي نه بارتي بو نه سياسي بو نه ايديولوجي بو نه فكر بو نه باوري بو تاني باوريه كي هبو باوريا ولات باوريا ناموس باوريا شرف بو وهمو كرت لي خوي دركت وكرت فيها سركت لهمبر دولتك جما مازنتر لهمبر وان چتي جما هوفتر يعني ايشي دا ويش غي ودولتها تركان جاردن دستابو هب وإيرشي سر كوباني كر حتى رجع داوي ولا بوي باوري لابن كوباني كت بكذا ليه بقوتها كردان بهذا وان شربان ما بهذا اشتا او سياسه الدنيا اذا مشيار كر كوباني نكت ليه وانا بيش بيد نكر ثاني الجول من برازي مثلا اف ايشكي مازن دلي اردوغان دما وايشكي مازن دلي فكره ايسيس دما يعني انا جبول ما هناك خبر ندل ان بقى ايسيس ما قلت كر حبسان ايسيس قضيه لنا فكري وان برازي شو إدليبرا شو شامي جاردن بحكومات وتكليه خو جاردن نوكرن وجاردن دخازه وي تولا خوي كوباني جاردن هلنا يعني تشتيك وام كرن تب دخارن جاردن دس ما بستين ادبم نيارتي وانا ديجي كوباني ابا و ابا كلام ارجوار نيله رولا باشوری کردستان گلکی گرینگه نها سبی از دبیجم بنده سبی دوسبت تشتین گرینگ دکارن چه ببن موزانه evdemek ki pişti ku لحلب شهر دست بیکر باشوری کردستانی به تایبتی رزدار مسعود بارزانی با وکی اکتیف نوا مسئله دایه وکی عالیه کردان دکه نوا مسئله تلفن میره قطرید که چقا سرو کره برین اوروپیان هنه تلفن وان دکه نشیروان بارزانی به ماکرون را دده دستینه یعنی دنوا خباتان دایه ایروژی لإیتالیه بو نها د انجام وان خباتان حمیان ده از دبیجم قی آگربستا 4 روزان هات ilan kirin sibêjî belkî du sibe dibe ku tiştên girîng çêbibin yani ez texmîn dikim tiştekî wisa dibe ku çêbibe كل جورمن aslında حساب ابو يعني شوا كتن ناف او جخور ناف دا عشيرين عرب وشربان عرب ناف قصد دا هتكون عيار كرن حساب وانا ابو كي قاوا اوزي تشكي خو بزفرين سر بشتام ما امي شاش ببن و جهاف هرن وتسليم ببن وميزكا
برز مظلوم زی و شربان دنیزی کسین سرکدی قصدی و یه پکی و یه پجزی همیان ev biryar dît û wana dît ku tiştê li ser milê me ferz dikin teslimiyet e. Lê bi şeref got ku heta teslimiyet ve em ê bi şeref bimirin û mileta me jî bira pişta me be çi dibe bira be. Yani ana zî em hatine wî ewkê. Li gor plana ku hatibû çêkirin biraz zê û planana gerê hem biqediya bana ya me ew kapitülasyon kabul bikirana mesele xilas dibûn. Lê berxwedana hundirê Rojava û berxwedana Dervayê û bi girantî jî berxwedana û girêdana Başûrê Kurdistan hinekî ew resm guhart û ana zî biraz destê me daye. Yani her çiqa em bawer dikin ku plan û proje li ser maseyê dinya jî tên çêkirin lê tenê biryar ne destê serekê dewleta dane ne serê bi rêvebirên dewleta dane ew raya giştiye kesê xwayî rolê girîngin mesela wek senatorên Amerîkî wek hinekî însanê dinê Ewropayê em dibînin. Ege em berxwe bidin û hinekî zor bidin wek te got kesê mîna Birêz Barzanî yani ew zî bi her hawayê çi destê wî tê kiriye meydanê û nava dîplomasiyekî girîng daye. Evan tiştan hemû gava bigijîn hev û dem zî dirêj bibe dinya mecbûr e çiqa çavê xwe zî bigire mecbûr vî tevlî heve Kurdan û wî berxwedana me bibîne û ew zextê dixwazin ser ostiyê me da hişk bikin ê wî zextê sis bikin mecbûrin û hêdî ev çar rojî mesela merav gibi çar roja ne bawer be yani carekî agirbest çêkiriye cardin zî êriş dikirin mesela bi planîz derdora Kobaniyê an zî ji alî Hesekê da berbijor batên yani ew ji ku heta niha tu sozê ku dan û çi peymanê ku binêvan da şanenşîn kirine îmze kirine pêva xwe girê daye hîs nakin ji ber ku xwe bi qewet dibînin dinya li pişta xwe dibînin û êrişê xwe didomînin ji bo wî biraz destê me daye destê milletê me daye yani ev milletê me heta ku hinekî ronî heta ku tav derkeve gerek û em berxwe bidin başqa zî çareyê me tune ku rast e dibe ku sibê be dibe ku hefteyekî din be dibe heta dawî merû li ber xwe bide merû hêviya xwewandan neke çi dibe bila bibe dawiya wî de ama bi her awayî ne tenê şervan jî milletê me jî mesela milletê me heqeten Başûrê Kurdistanê yani em nelbendê bûn ku li Başûrê Kurdistanê serhildaneke ew xwasa mezin çê bibe xwe nîşandan hem hestiyarî maddî manevî xwe nîşandan qismekî wan hatin Rojavayê Kurdistanê jî veya tiştekî pir baş e li Bakurê Kurdistanê li Nisêbînê serhildanekî pir ciddî çêbû millet sînor şikand hat lê Pîrsûsê millet li bendiyê ku li Pîrsûsê Sûrûcê tiştekî bi wî rengî çê bibe Kobanî li bendê ne tiştekî wisa hebe lê heta niha hê jî tiştekî berbiçav tune ye ka em binêrin Almanya helbesta Almanya jî pir ecêb e mesela ya aqwasa Kurd li Almanyê ne ya em jî hemwelatî Almanyê ne wekê Kurd bi milyonan ketiye nava hevkariyekî pir ecêb bi dewleta çete ya Sûriye re ama anha jî wextê li ser pirsên rojnamegeran li ser pirsên wekîlan berpirsyarên Almanyê dibêjin şertê me ji bo Sûriye ew e ku hemî milletên li Sûriyê daxilê nava biryaran bibin daxilê nava hikûmetê bibin yani di hikûmetê de bibin xwedî erk me bi wî şertê alîkarî daye Sûriyê çi qas rast te nizanim kanekî helbesta welatên Ewropayê şîrove bike erfê Ke kozanî ana tema êrişê Helebê kir di aynî rojê da di heman demî da serokê Parlemena Ewropayê von der Leyen zanî aristokratekî Alman e malbatekî bi nav û deng e û li Almanya zî gelek siyaset kir û jinkê ew li Şamê bû û bi xwe re zî serokê Koma Sosyalîst ê İspanyayê bûn pêra ew zî berpirsiyarekî rayedarekî mezin ya Parlemena Ewropayê bûn yani nêrîna wan wî çaxê çawa bû belşara ra çiqa xwe nizm kirin çiqa xwe piçûk kirin pêşiya wî berê xanima Borbekê çûbû cema hema Colanî gihîşt Şamê Borbek çû tên bîra te mesela destê xwe dirêj kir Colanî destê wî nesin bi cilên spî çûbûn wê nava Parlemena Almanya'da gelekî insana van tişta anî ziman û gotin zî yani birazî hûn bir gere bir nekin ew kesek ku li nava kolanê Almanyayê da bombe teqandin çek rakirin insanê me kuştin ev zihniyet bû ev insan bûn lê vana mesela biraz yani tiştan zû bir va dikin û hinekî zî vî van polîtîkayê wisa kî yani tiştê ku qedera dunyayê bike li Amerîkayê re dêlin
Hem benim mesela biraz yani parlamento Almanya'da parlamento ya Avusturya'yı gelek velat edinde gelek kesime Kurd hene her parçayan her partiyanda evzi bildik namin u her dem tinin zaman mücare. Duhazın yani vek Almanya ke civolatek 2 milyon zetir Kurd hene Almanya tavrak ciddi bistine u xayi doze derkeve. Yani hene ki vi çuyini beravaji bike. Hene ki çuyini bikarabe u tesir serdeyne. Le Almanya biraz hatta na tuşten benim he lev ne daye he gav nabetiye le baveri dikul mesela bu kendrojun her kolani Almanya her bajara Almanya tamamı Kurdan her rol kuçane her rol deng dikin her rol peştevaniya devleta Almanya dukhazın hevi dikim ku mesela evzi tesir ki bike o Almanya mecbur bilmiyor çünkü tuşte usaki hema proje ki de nayin guartın yani vakum go plana ke plan je Amerika hatiye kabul kırın Amerika bir yere kadar bana zibin ku Amerika çünkü bir yerde çebe hava ki çebe le gava bibinin ku çebun tüne kursi ne razine kursi berxad edin yani bu milletek ya kırkırın yani çareseriye kidini mecbur verin serxataki evzi gredayı helvesta meye helvesta milleta meye ungerem her kade da biraz bir helvesta nişan bedir Ka gerek herkes beji Slavores جبو ملتي ما بخدير مجيوا بجوارات بيجا Hevanlo Nesrin Abdullah Nastıkın da şarayla hember Daişe'de yekce peşengan bu fermandara yepeci bu anha de Palestina Kubani de cihdigre ez tam nizanım li Kubaniye li Kudriye li anha de çeperin Palestina de disa fermandariye yepeci dike hat Fransa jî hat vexandin jaliye devletin Avrupa'yı veci anha disa ve geriye çeperin şer. yan اميجانك زوجيان بكن yan دجي ويجيان جو محرم بر ملتي مي برخديري كو ايرو الدوراهية ولات جيان دكه وبحسرتها كيلي كوجا كدي ولات بزيفرا ايرو سر بيايا وبشجريا في برخدانية دكه وكا يبكا ويبهجا وكا جالي كوباني وكا جالي روجابا بحس إنه طويل برحينا طويل بكردستان بويني أما ناس لابدك أم كيلين ديرو كده درباس ودغا كيلين ديرو كده يرك هركس بيجي سما جبوي أم الفرن أمي تكوشينا الرومتي بكن أمي برخدانية الشرفي بكن برحكي خوي كردستاني برحيجن جريا خوا وككون هذا نشاندان daha xurt daha blenterun bikin em söz dinava li vê derê wê dijmin şane be herkes vê derê hazir e zarokê şeref bi namus dibin hazirin gelê bi şeref û namus vê derê hazir e wê ku hevdira soza ye wê vê axî biparêze wê va goristanê şikî da biparêze ew sozên ku جوارا دايو شدلك هوبان حتى هر جيك هو كرت دجيان دكن اما سلاف دكن ام البندا وانا ببهجرين كو دنياي بحجينا وامي هرتم سركفتي بن امي هرتم هبن امي هرتم كردستاني بن دربي سركفتني امي قبول لكن دربي جيانك في الشرف امي قبول لكن دربي كو ام شهناز بجين امي قبول لكن جارك دي ام وسلاف دكن وام بجن بر خدان جيانا هر بجي كردستان تبيرات نسرين عبد الله لسرايا قصرة الياس هات بشواز كرين كيشو ماكرون يعني Tabii ki. ويشاغي برا تشخا قدر قيمته بو جبركو يعني بلكي انا يرو هناك بيروا بكن اف داعش ابو بلا سر الدنيا يعني نتني مثلا وان اوروبيا همو بو لبلجيكا لباريس لبرلين لجلك شهرين دني وانا هم خود تقاندن وب دهان بستان انسان اوروبایی داتن کشتن لباريس او چه کووار بو مثلا وانا چون سر کووار اندر دا انسان شارژ کرن یکو کشتن اب چه عبدی بو ناو کوواره yani
Wî çaxê yek rojnamevanê Alman çendekî bere çû rehmetê li rojnameyek herî rojane ya mezin bîld hebû. Nivîsekî gelek balkêş nivîsand got ey qehremanan hûn kînin? Ji wana dipirsiyan. Yani ana zî meriv gava gotinê Birêz Nesrîn godarî dike ez bi xwe serê xwe ditewînim yani ber wî zî mesebra meriv pêşa dibe. Çawa li hengên Kurda henin. Xor çi keçfeq nakin. Lê me 11,000 însanê xwe ji bo têkçûna ISISê dan û ku me got bela serê dunya û bela serê Kurdan xelas bibe. Em çûn heta Reqaya heta Dêra Zorê dünyayê zî hemû ji me re çepik dar û hurmet nîşan da. Lê îro dem zivirî dibe ya helbestekî şivanê dibe çerxa cîhanê gel jor e gel jêr. Yani îro birazî çerxa cîhanê ji me dûr ketiye û van dewletan naxwazin bibînin. Naxwazin bibîr bînin me Kurdan ji bo wan çi kir. Ev Nesrîn Abdullah ew Nesrîn Abdullah bû ku wî çaxê ew têk birin. û îro zî mesela nava Kobanî da ye heger û Kobanî zî bû çend saate interneta wan tune, telefonê wan qutbûye wek ew dengê te ana godarî kir. Wê zî got av tune, kehreb tune, wek ceyran tune û derdorê wî girtiye. Li alî Bakur da Türkan rez girtiye û her sê alê dinê wan çeteya dor ji wan girtiye. Yani ne tiştê xwarinê ne tiştê vexwarinê nikadin herin. Nüfusekî 400,000 însan dora Kobanî ne û ana di ablûqayekî mezin dane. Yani ev trajediyekî insaniye ne trajedî tamam faturayê ji bo me Kurdan e lê ev trajedî ayb û şermekî dünyayê ye. Eger piştê wî qehremantiye dünya vana vanî însanê me û Kobanî di vî rewşe da bêle birazî ev însanetî morekî reş heta dünya hebe nayê bîrva kir ji bo wan welatê Rojava û Amerîkayê. Gere ew zî wisa bizanin. Anha me tiştekî belav kir deqekî erê. Kanal 14 nûçeyekî deqa da wî parvekiriye. Dibêje Tuğ Generalê İsraîlî Shaul Mordaşî dibêje sîstemeke radarê ya dewleta Tirkiye li balafirgeha navnetewî ya Şamê hatiye tespît kirin. Yani hin îşaret hene ku sîstemeke radarê ya dewleta Tirkiye li balafirgeha navnetewî ya Şamê ye. Tamam? Me îşaret girtine. Eger ev işaret rast derkeve anha em lêkolîn dikin Ebu Muhammed El Colani ve bi encamên pir ciddî re rûbrû bimîne. Dibêje Tuğ Generalê İsraîlî Shaul Mordaçî. Helbesta İsraîlê çewaya nizanim li İsraîl hinkî Ereban çeteyên Ereban li Helebê xistine heta îro nebêjim heta îro qet nebe di dema Helebê de çapemeniya İsraîlê pir bêdeng bû. Dengê xwe dernexistin. Herkes bi ew ê vegirê dide peymana Parîsê ev Colanî û çeteyên ku wê ji hepsan derkevin ên Daişî anha qismekî ji wan li Iraqê hatine bicihkirin. Niyet ew e li hember heştî şehbî bikarbînin wekî amadekarî ji bo müdaxeleya li Îranê. Serokê Dürzî Hikmet El Hicrî dibêje em destek didin milletê Kurd. Ev şerê ku Kurd li hember van çeteyan dimeşînin ne tenê şerê Kurdan e dibe şerê mirovahî ye. Ew jî wisa ye. Yani dünya alem zane Türkiye bi xwe ev çend sala nava Sûriyê daye û bi eskerê xwe, bi serbazê xwe, bi çekê xwe, bi teknîka xwe dixwaze bicî bibe û bicî zî biye. Yani heta niha hinekî nakokî nabera wî İsraîl de hebûn lê me gelek bawer kir ku di peymana Parîsê de İsraîl tiştê ku ji Şamê xwestin girtin û tiştê ku Tirkiye zî xwestin ji bo Tirkiye qebûl kirin. Ev rast e derewe meriv nizanin. Lê bêdengiya wan ê heta îro bêhnekî baş jê nayê. Lê eger mesela li ew ka bigerin, li nîşana bigerin, nîşanê wana gelekin. Ew çek û sîlah û teknîka destê artêşê Colanî da ye, hemû çek û artêşê Tirkiye ye. Wana ew kirine. Serbazê wan nav dane. Yani karargaha operasyonê hemû di destê serbazên Tirkan wê. Ev aqilê dewleta Tirkiye ye. Ev em bizanin. Lê dibe rayedarê me bi rastî rast û rast bang li İsraîlê bikin. Çawa Dürziyan bang kir
Yani ev ne aybe ne şerme. Eğer kavvetek işte zedetir were ser te û bixwaze te û namusa te û axa te bimpa bike mafê meriv heye ku kesek û destê merivî îşt. Kesek û meriv jî hêvî dike bang bike ku bêje em bang dikin dest bavêjin bî îşê. û İsraîl jî eger bi gotinê xwe da samîmî be, bi gotinê xwe da ciddiyeta wî hebe fermo İsraîl ev çeteyê wisa nihal Şamê ne lê îro eger dikarin bi tera peymanê çêkin ji bo sibere rojê talûkê ne ji bo tetene ji bo dünyayê talûke. Ti zanî em zanin. Yani biraz diye ana ew ê kesek ku nava leşkerê colanî dane hemû armayê wan ê îsîsê hê li ser cilê wan tune. Reqayê bekî ew vêne bi tera hebe dikarin nîşan bide. Yani çawa ketin Reqayê derketin ser wî çarerê û ala îsîsê derxistin û ew weşandin. Ew daleqandin. Yani em zanin her du zî yekin İsraîl zî zane her du yekin lê eger rewşa polîtîka rojane da helwest nîşan nede îro zerarê em dibînin sibê ew zerar bibînin û disibê ev zerar bigije dünyayê bigije Ewropayê hemûya. Hêdî ew zanin ew namûs û şerefa xwe. Lê gere em birazî gazina xwe banga xwe pir vekirî bêjin. Birez İlham Mehmet îro et miqê tukî goku eger İsraîl bixwaze ji me re alîkarî bike em nabêjin na. Aslında ev kême em gere bêjin ku İsraîl gelî cûhiyan yani em ji we alîkarî dixwazin. Ev ne aybe ne şermezî. Rastî rast me veregê bêjin. Elbet, elbet. Di derbar ev banga durziyan mesela anha mani ser ekranê jî serokê durzî Hikmet el Hicrî em bang li durziyên İsraîlê dikin ku piştgirî bidin birayên me yên Kurd. Gelo bandora wan wê çê bibe eger durziyên li İsraîlê bikevin dewrê bang bikin ji ber ku însanê behêz hene di nava wan da. Yani durzî ne xerîbê Kurdan e. Kurd jî yani bi zmamê hevin. Gelo tesîra wan wê ser Amerîkayê çê bibe yan jî qet nebe di meseleyên siyasî de nikarin helbesta xwe bikin yek. Yani federasyon dibe, serxwebûn dibe, çi dibe bila bibe. Yani piştî vê saetê Sûriye yekgirtî namîne. Yani ne mümkün yani Kurd û Durzûyê dî bi Sûriye re li hev bikin û bidin bistînin di nava dewletekî de bi hev re bijîn. Piştî vê saetê aqilekî digire. Tu hinek behsa Durziyan bike yani mümkün e bandora wan çê bibe li ser Amerîkayê. Durzî aslında ji Helebê vir da herdem gazî û hewar dikin dibên bira Kurd tenê nemînin helwesta xwe û piştewaniya xwe me nîşan didin. Gelo dünya çiqa godarî wan bike û tiştekî dinê ye ew zî nava lêv bazî zane. Ew zî zanin ku bira îro pişta Kurdan were şikandin Rojavayê da sibê dora wan e. Ew dünyaya ku me tenê bêle sibê dikare wan zî tenê bêle. Yani tiştê ku ser maseyê da hesabê tên çêkirin dibin ji bo bedêla Kurdan sibê dikarin hinek tişt ji bo bedêla Durziyan zî were çêkirin. Yani ev sakî be biraz zî gere mer pêşî bigire. Yani ev rastî zî rastiyekî ser meydanê bû. Gava êrişê Durziyan hat kirin. Wî çaxê zî gere helwesta me zî tişkî dinê bana. Em wî çaxê çûn Şamê da me destê şara girt û me wî pîroz kir. Me wî hinekî paye da wî. Me ew kir fermî wek Reîsê Cumhurê Şamê. Lê tiştê çû lê îro pir da gere mer hinek tişta yî bikar be eşkere bêje û kesek ku mer bikare bike hey peyman kî be birav be. Bu ara têkiliyê xwe xurt bike û ana da gazî bike. Yani eger tesîra wan ser İsraîlê ser dünyayê hebe an zî lê wê karibin cephekî vekin fermo bira vekin. Gere ew zî destê xwe bavêjin. Yani biraz zî îro dora me ye û sibê dora wan e. Ew zî gere bî tiştê biranibin. Ez bawer dikim mesela. Bu tişta gava hemû bigîjî nava hev û hemû ser hev tesîrê dikin. Ev tesîrekî vekin. Ev deriyekî vekin û mecbûrin zî vekin. Başka rê namîne. Na herkes azad e elbet. Deqekî min ew dîmene ku te bas kir min dît deqekî. Naha herkes azad edi meseleyê wê de. Ronî ruha jî li vê de ez Ronî jî hema bigrim jor. Em wisa bibin sê kes. Ronî merheba bi xêr hatî. Merhaba işte wîvanê te ra merheba jora. Merhaba ser şava. Em jî mereq li bendê neka Ronî ruha wê îşev çi ji me re bibêje. Ronî berê ku tu dest bi axaftinê bikî ez dixwazim dîmenê li Reqayê nîşan bidim. Niha milletê Ereb 10 salan bi demokrasiya Rojavayê Kurdistanê bi demokrasiya rêveberiya xweser jiyan.
Xuya kîfan ji demokrasiya me re nehatiye. İdî çi kirin? Daesh tercih kirin. Deqekî ez vêya birim ser ekranê. Daesh tercih kirin. İdî maye ser kêfa wan. Bila me nekujin, bila sîstema wana kevneperest li wan pîroz be. Bi hezaran çarşefên reş anîne li wê derê dixwazin jinan bikin. Tamam bila lê bikin. İdî derdê wan e, ne derdê me ye. Lê bila dünya alem bibîne ku Amerîkayê çawa xıyanet li Kurdan kiriye, çawa ku ev Daişî anîn ji nû ve derxistin ser wî erdê berdan, derdê Amerîkiyan çi ye me tiştekî fehm nekiriye ê Ewropîyan jî. Amerîka helen bêjin kovboy ye. Helen bêjin ji hedê xwe derbas ke tiştekî qanûn manûna godar nake. Yê Ewropa qaşo girêdayê nirxên demokrasiyê ye. Veya şîrova min e, yani ronî tu ne mecburî behsa van meseleyan bikî. Lê ez viya dayînim jêr anha rewşa dawî a Rojavayê Kurdistanê çi ye, teqet çi xwend, telefonê te, agahiyên te çi hene ronî, hema tu me ronî bikî. Mamoste yani agahiyê Mehemîd Şopînên tabii ki ez hetanî do pêr jî bi Rojavayê Kurdistanê da man bi gelek dibê çe di asta jorda têkiliyê min hebûn di kesên jorda lê belê dematiye demekê yani ez o kesana dî naxwazim rahatsız bikim û aciz bikim û ka çi dibe ew çi ye yê Mehemîd Şopîn em dibînin yani ez bi xwe naxwazim bi şervanekî rêjtê kevim têkiliyê da ku meraqa xwe tedî wekî bibêjî çi bikim. Lê belê Rojavayê Kurdistanê ev mesela dedi 1006 tiştekî da bû kela dimdimê çi ye ew bûye ew yani niha dora wê hatiye pêşkirin ketiye dibin abluqakê de ye gelê Kurd rê bere yani ya wî teslîm bibe û ya jî wê li ber xwe bide. Hetanî niha gelê Kurd berxwe dide tabii ki ev berxwedan jî newa berxwedaneke hêsan e yani berxwedaneke ke Amerîka jî milê xwe daye û Em gotina berxwedaneke xwe wisa formüle bikin. Em nebêjin ya teslîm de yan berxwe dide. Em wê mesela em şert daneyîn. Em bêjin ya li berxwe dide û ya li berxwe dide. Rêyekî din tune ye. Mesela Cem yani Kurda ya erî. rast e. Çünkü ya li berxwe dide ya li berxwe dide. Rêyekî din tune ye. Yani evet. امکانه و سببه جلی بلیج برگه تدی از پروژ نموانه کم نفیسکاره کم آنش مشتاق نفسینم لبیدره امکانه ببیجن حیرامات لجیو خیجی تگرمه تو بيجي يوي برخه بده يا برخه بده اما هو analiz ki وقت از بگم yani işte ez dibinem tabii ki cici ne tam neydi وقت rastı ci analiz ayız bir gibi bejim yani ez hema gotina te birrim Ronî tu dikarî bibêjî ji ber ku tam di sala 2014 de Kobanî dema ku ket vê rewşê te zarê xwe malbata xwe diya xwe te cî de hîşt tu çûyî wê derê te sê meh şer kir tu birîndar bûyî û vegeriye aniha heqê te heye tu bibêjî em li ber xwe bidin ji ber ku tu gazî belkî ya o ama ê te heye hak makl holê nemaye cihana yani hak li holê nemaye mesele dîne hak mesele ha me got ya bu mesela kala dimdimê ya wê li ber xwe bidin ya wê teslîm bibe ha ويا البرخه بدن يا ويتسلم به يعني دوله ترك جي فيجي دخوازه سياسه كرد يا بدوله ترك را تكليه دايه دم بارتي خاطر دم بارتي شكرا ما خاطر مدالمه كذب بيشم او جي فيجي دخوازه ايرو او چنوانه چيه ديسا يعني نها هفسلوكا دم بارتي ويي ميدن هذا يوم روجا چيه بابي من معناها غريك اول باكري كردستان اللي سر سينورا مشاركه بكن قال اورغانيزه بكن رابن سرقه بيجي يا ان لپشتا خوش کو برای خونن گل راکه کاری وان چیه روجوای کردستانی دی بلی گلی روجوای کردستانی در فکر دار غیر ندانه گلی با گلی روجوای کردستانی گلی بوده حیران وکشن zaten ev siyaset Rojavayê Kurdistanê hev qasal em jî gazina dikin têk çûye ev siyaset ava kesê çûne Rojavayê Kurdistanê dixwaze dîsa wê siyasetê bi Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê bu qurbana wê siyasetê ê kibiratiya gela digo xweş û way û erebê bişindik baş û makam bikin birayê xwe û nizanım çû dibê çe enerjiya xwe zamanê xwe li aha Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê li ser şervanê Kurdistanê li vê rojê ve tabata fikrandin belkî îro encam cuda ba belkî li goreyî biya îro dibê çe li dîplomasiyê de hinek pêdin hatibwa meşandin wan hasil mesele min goya yani hêlekê dewleta Tirkiye li hêlekê Colanî ye û li hêlekê Amerîka jî dibê çe û Tom Barak û Trump jî pişta xwe danî wan û li hêlekê Tirkiye û li hêlekê ev siyaseta Kurd ji cîhanê dûr ya ji cîhanê dûr dibê çe xewnê zarokan firoşme xewnê ne weke xewnê mezinan çî
خوني دفوت ما خوني زاروكا بو يعني تدي زاروك دما بمالوكا دليزينيا مالا وان تدي نيش ساعتي تشيل بيرا مالا وان خرج بساعتين مالا زاروكا يعني والحاصل هي ما بروجا مالا زاروكا دابا ما زاتو وزين يعني طبعا شنو شبا من ياكل شركه شبا من ياكل حتى كي مزندك شبا من ياكل حتى كي مزندك شاور كذا بي خطا زات نظام شاور كبيش بقبل من الناس از ناس دكم لما والحاصل يعني دروجه إيرو ضد بيجي بوي ريبر اب وعمل عملي شالكي شي لكن بيسو بينجي هي ازاديه ريبر ازاديه بريزو جلان ازاديه روجايه يا حيران قيهم دخازن خلق إيريشي بريز جلان بكت شو بين هكي البريز جلان بكن يا ابتشنها قيهم بريز جلان بكن واد في كيد بروا في عقل كيد دوا ونهوالي بريز جلان هم دخازن خلق إيريشي بريز جلان بكن او نهقيه افهم نهقي جوه لدا افهم نهقي روجباي كردستاني ايرو دتنكيلا يا انا جاك جرابويه قال رابويه رابريني للسرخ يا كدين ببا دخازه يتيك هدرك كدن يا ابن نهقي كابونا با ابن نهقي كابونا با اغايا روجباي كردستاني دبن روجباي كردستاني دولاتي بيشكرين كوباني غاف شو قاصي دبيجي يا غربستك لوليه غاف كوباني دور بيش دكن وجي كوباني بيدا هرج دينه قال كوباني قال لك برخديره قال لك كوباني دولت ترك باش ناس كنا چونكي بوم پنابر لوقم پنامان او ظلم و زورا دجمن ديتن لي بلي دبرك كدن وطا اريشتك رباجير و تديق زاروك و جنو يختار نفاش وطا تدرخ درك بيدا جهر منا يعني نابرا دو اگردايا روجاوي كردستاني نابرا دو اگردايا جهلك اگري داعشيتي جهلك يداعش شو داي دستاد بجهر سر جنين كرد جيك شربان جوان جاري جنا كرد سري جي كربو نبس بو قلي وي جي كربو ياديگار جهربالي كي خدي تيروريست يا ام روجي وسا تجين لتشابمانيا كرد السياسه كرد بنره يا هاوار سجار هاوار يعني ام دين يا او دبيجن وانا دين بمحنك خدك يا ابن حقيه روجواي كردستاني وين برخبده او زاروك او كسين برخديرن جحر مالباتك جنود من هذا جريتنا بك كده ابرزاني ده حل هيلي ده شرباني وان هن كوري وان هن شهيد كتنن وهذه داوي 4 سال روجواي كردستاني ده حر مالباتك كده 2 شهيد هن او كسوي البرخه بدن وغيره تاخذ باريزن ياجي وكان هذا يكون زياد حلب وبكذن برومات بكذن ويسري وفنزنك لبيشيا روجواي كردستاني هذا کسی که دکاره بچه هوارا کوبانی روجاوای کردستان ده مثلا الکتریک به تایبتی ده مثلا اینترنتی ده ایلون ماسک آنا حسابی وی اوه نه زنم که از بینم نیز رونی تو حسابی ناسی که از بیجم قیوش برکو 232 میلیون انسان از جیوی بشوپینم هر کس براجی را بنویسینه بیژن روجاوا بدویا کوبانی به اینترنت هیا ایلون ماسک لهمبر دونالد ترامپ درکه و انسانه کی به پارج شرف دونالد ترامپ خیانت لکردان کریه ایلون ماسک ویا ببیجه و اون هوانو بانک ایلون ماسک بکن جیرا اینترنت بنویسینن روپلا ببینن و ببیجن اینترنت لکوبانی وکه او دکاره وکه او به شکلی که دکاره آنها حاکمیت فضای تمامی دنیای دستی ویده حکمی ویل سر دونالد ترامپ جی هیه عرفی کرم که امام استیم که کانا ابرازی رونی اینه که به هر ثانی زمان aslında rast yani miro haber nedin evet şu sebeberin haberdan yani zu پاشتر اما گرک کم خدین بر سری خو بر چوک خو و برازی راستی خوی دی بیجن انا لباکور 6 میلیون دورا 6 میلیون رای گشتنه پارتیا دمه پارتیا HDP و او رایدار و او وکیل و او سروک شهرزار و او همو هاتنه هل بجارتن اف معنی کو ت مجبوری تمثیلیتا وان رایا بکی ت تمثیلیتا وان 6 میلیون بکی اگر روزه کی وساکی دا تهزي وك هزك نابيكار هزك جدا هزك غريب بكفي ناب انزي تشتكو نجبو منفعاتته نجبو مثلا ودعوة دوزا ملتته وي خبر ندي تشتي دنيا بيني بدي بيشي اف تشتكي ناي قبول كرن
الجوري من اللي هيلكي هم كبركي دافيجين بريز اجلاندا çünkü gelي كرد حساسيته اجلان هي راس بريز هي اما يدو حساسيته روجا بيفدر تكتي نازناك بهيلكي في هوا دكن ابكينا في اورغانيزه دكن ابجي هشي دولت اورغانيزه كرن هم بريز اجلان فازا خلق جرا بك وهم جي همان دمي دبيش سياسه كرد باكور تمامي قديمه وآدی چیه؟ آدی هزا جبوی روجاوی کردستان درکتیه جبوی ایدی خلق شوخه جریو برین باشوری باکوری کردستان نفرت بکل مالا فارونه ببیجه افش ملیه ایدی ام از اولاد کردم من سوی جان دایا من مال دایا من خوین دایا جی ایرا و پیوتر راستی تشتنای گوتن راستی چی به؟ به حرمتی نینه ریو برین کرد بریز دو جلان بريز مسعود برزاني ويل هولي هن بريز مازوم كوباني حمي روحي من السر جاني من قد هي المسألة بس برا دين من سريع قلت ورق اني ما يهرم هناك عشان خلا بكوجن يا من هذا حب كوجن بس يا بس ام زاروكن ما تخافين من ما ام زاروكن تشتي ورا قوتن روني دبيجه واشكره راستد يعني براز انا حلبة دا جسد بيرك من قطن تنابتن ده اكران تلفزيون مدا وقت زمان كنت قلت يا جبوتر قد بو işte penguen درخصنا ekranı yani aynı tuşt mesele kut video ki nişan dedi o video kari çar ropaj nişan kari mehki pas nişan çünkü de giş nakat çünkü nagorini let gava mesela ne di peşi have işte ya acil çe işte ya paşin çe bana jevder nehi marv jniyet ateş şevtke yani şıkıtke ana يا امريكان رازن ام ne yani mesela rakam razı mesela ne yazdım يا تشاوه مصادقن وادقن تشاوه هيشتيه روجع الله شيخ مقصودي زياد حلب البارح حضرتك تقول دور من الكرم شهادتي اورين دميرو ونظام اين دميت قلت املا انقرين تشكيدانن يا هون حنكي خد قال لك كردكن يا ما هم خاينن يا ما هم بالنزان خدكن عالي يك دان ربرين آزادیا تنکر آزادیا کردستان یا کجا ازی اولادی وینم زبان لوان دکم کوره کی کردی میل خاص شنه کی کردی میل خاص شیری حلال و خاربه نهالی نینه کی هنگام نهالی نین به داعش وسوي ما بکوشن براخت ناموسا ما وسوي تایم آلوکه یک زبان دکم قربان وین گلیون شیرین کرد اوین عربی مشمک جو جبل هاتنن سر وانجه دکه و اجی هنگرک بین بجی برزانی و بجی جولانی و بجی مازدون کبانی و بجی ربراپو دم نأوى ربر أبو سليمية مسعود برزاني سلو شعبي مية ربري قال لي منن معظوم كوباني سلو شعبي مية ليه هاتش وقت أخوها يا هون شير حرام نجي خلتيرا خبتن يا جهون بهشن خبتن علي أولادك كرد تندن رابطة خبت بيجي بس aciliyeta mesele çiye ev çete tamam milleti Kürt والله هي بخير بس شعرات ها صباحو صباحو هلا هناك شعرها باله من وين جايين؟ من الرقم لا يا اخي ليش هيك ليش خاصين لها ليش؟ حرام هي رايحه بس شعرها والله هي بخير بس شعرات صباحو صباحو دكا بس أصدقوا طرابكم سري شربانة بليجي كري سري شربانة كرد جنا كرد بالبر فضايا حتى يقول لا فضاوي يجري يقول لي ويجي لك كجوال أخرى وكي يديقار ببه يا أمرين يا تدي سبيكرا kanala başuriya kanal xeş derket guliye xu derxis ku guliye keçe mewarin jekiri a guliye mewana hena leva em hemu bu keçe xura bu guliye wanan yani brazi çapemeniya milleteki gerev sakibe ez dişopinin ev bu dehro ev keçke ku derdikevin ser ekranê çapemeniya başur bi hêstirên çavê xwe bi hestê xwe bi nefreta xwe vê dijminê her tişetînin ziman lê meriv bide berhev yani heta niha siyaseta rojava û siyaseta bakur çiqa nêzikî hebûn dê mêzeke îro kîlkî xwe derdikeve gere em viya fam bikin û bêjin bes e kesê ku mesebirazî tiştê ku dor sirê nebe tiştê tivê were çêkirin bîne îro bide pêşî van tiştan ev tiştekî gelek zor e û aybe û şermezî gere meriv kaze bêje bes e îdî nekin çünkü ew îmkanê ku bikartin hemû bi xwîna van însana bû keda van însanê me hatiye ava kirin gere meriv van keda zî bizanin be meriv çawa bikartîne
Roni gelek tuşku az naxuzum direjkim yani. gelê Kurd ketiye dibê çek ketiye kuncikê xwe dawiyê êdî telaq avîtiye êdî sûnda mirinê xwariye dibêje na bawakî kina bikin da ber xwe teslîm ciwanî bibe. Rojavayê siyasetmedarên Kurd bi ne Rojavayê Kurdistanê bi herin ser sînorên Kurdistanê li ser nigabe defa hawarê lê gelê Kurd ra bi ser xwe li Helebê li Silêmaniyê li Hewlêrê li Duhokê li her deverên Kurdistanê gel rabûye û kesekî vî gela dibê çe bi rêk û pêk bibe tişta amade bikinînin ke her Rojavayê Kurdistanê tu dol Ankarê bû wexta Ziyad Heleb û General Ziyad Heleb li ber xwe dida til Ankarê ji bo jinên cîhanê nizam çi û govendê de bû tu bû Devrim Demir ya hevseroka şaredara Mardinê we wenê xwe parva dikir biz Ankara'dayız. Rast e roj ne roja rexnayê em kesê li ber xwe didin rexne nakin em ev kesê li ber xwe didin yê dixwazin berxwedana wan zîf bikin yê dixwazin lawaz bike bişkînin û biriyê din û bi têkiliyê Tirkiyê û polîtikayê şaş di meşînê îro hewceyê wata ji bo li Bakurê Kurdistanê hemî çalakî dibin navê Rojavayê Kurdistanê de û bi hawakî din tişta tînin em van şaş dibînin em van rexne dikin ya na ez zanim roj ne roja rexnayê roja hemî em milê xwe birin hev li her deverê biqîrin bibêjin bijî berxwedana gelê Kurd bijî berxwedana Rojavayê Kurdistanê ez zanim lê em mirin em nikarin xwe bigî şaşî li ber çavê me nin em dibînin em deng nekin jî nabe. Roni ana em hemû ez Avrupayê min nizanim bedranzî Avrupayê ez tek rastî nizanim belkî ez tevlî 10 çalakiyan bû di tu çalakiyê de kî da qasê misqalê zerre qas qandê ji bo kesan slogan nat navetê ji bo partiyan slogan nat navetê alekî partiyan alekî şexsan vênekî şexsan tune bû tiştekî hemû mesela millet wisa neku yek ji wara tişkî bêje herkes ji dilê xwe çi tê li Bakurê Kurdistanê jî li Bakurê Kurdistanê jî kesî gel saz nekir gel êdî da dil bi xwe rabûye ev gelê bi xwe rabûye bi fen û fûta û bi polîtîkan û bi tişta derketina kanalize mekin ev îxaneta herî mezin e û heman demê bêrêzî ji bo bi Rêz Öcalan bi Rêz Öcalan li hengekî gelê Kurd ev 27 sal di zindanê de girtiye hûn wî wisa dikin ji bo kes têkev gumanê êrişî ser bi Rêz Öcalan bike ev şaş e. Ez nizam ji bo çi dikin lê birazî gere meriv bizanin be kêr li kê derê meriv ket birîn li ku be gere meriv wî birînê bikewbîne yani îro birîna me Rojavayê û em zanin em wek netev bin êrişekî dane armancê diyarê me hemû di serî de Türk û paşê ew Arab armanca wa yeke tunekirina me ye kêrkirina me ye û wek me dît mesela namûsa me ye gere meriv wek benda yekem biya bigire pêş ew zî wek şexsan zî em karin biya bikin lê gere karê ya yekemînî siyasetmedara be ew kesê ku te heqê temsîliyetê daye wan gere ew kes li vêya xwe derkevin bi çi awayî dibe bira be dibe ku quweta me şerkirinê tune be dibe ku quweta me li dijî Erdogan derketin tune be dibe ku lê meriv kare bêje ku ez abiye qebûl nakim heta li ba yani ana Kurdistanê de meriv yekî re şer dikirin qeweta te pê nikarbû tu silav nedidan lê em düşmanê xwe wisa mezin dikin dibe qey cumhurê me pîr û pak e tişkî me navda tune yani birazî ev tiştê wisa ne başin û ege ev wisa bidome birazî sibe roj kes nikare derkeve ser navê siyasetê pêşiya vî milletê an zî nava vî milletê yani ev tiştê wisa gere me hesab bike Rojavayê Kurdistanê bi rojnamevanê wî bi siyasetmedarê wî bi doktorê wî dibê çe bi her kesî wî li ber xwe didin û em nikanin dibê çe gotinekê jî rabî ji serê xwe li ber wan ditewînin pêlavê wan maç dikin pêlavê dibin xizmetkarên pêlavê wan ev me dahêlekê adina li pêşiya gelê Kurd mêzeke kal û pîrên me digirin derdikin ber kamera zulma lê dikin yanî Kurd li ber xwe bide jî plana qirkirinê ye û li ber xwe nedijî niha me got ya mesela kela dimdimê bûye mesela kela dimdimê Kurd li hêlekê wî Tirkiyeyê êdin da rihustinekî din tê yani dibê çe Ezraîlekî din tê serdatê li paş wî jî Ezraîlekî din heye Kurd ya wê şerê xwe yê mirinê bike û dibe têk bibe şerê bajara da Kurdî wan têk bibe zwê jî bibêjim demdirê ji dinya nikan hew qas bê deng bimîne wexta şer têk keve bajara û şervanên Kurd dibê çe êdî şerê xwe yê mirinê bike wê têk bibe wê va hêzana têk bibe va hêzana wexta çünkü Kurd êdî namûsa xwe diparêz va hêzana nehatin namûsa xwe naparêzin
Vahidana hezi talanın. Fakat Kürt idi kettinen kunjik ki lepişta bir düşman lepeş bir düşman. Ev idin hasiyet و namus و şeref و hürmet afad Paris'e. Ev kesi ve bir Paris'e ويمرن دايما الشعب خواه كردي ويتيك ببا دي باجارة ويتيك ببا ازوي شروان كردس اي منجل اغا بردستي وان بخارون الظانم ويتيك ببا ليه بتوهاوي بتوها بيمان بجولاني روار دوانا بمسألة سميتها يعني كبك المسألة حلبي ما بحلبي رايك انسان بيمان رايك انسان نينبو çekdarên Kurd silahê mezin ji wê derê nekşandin. Çelkirin dîsajî qebûl nekir. Gerek ew Kurd têxin bin kontrola xwe û hêdî bikin mesela Arab kemerê çawa berî viya 5 sal berê dest pê kirin û tedî her derê li her derê Erebanî xisnê û aha Kurd û ji desta Kurd û nasnama Kurd tune bû. Mesele ew e. Wexta mesele ew be çi ye? Mesele ew be. Herî dawî Kurd wê xelkê xwe sivîl derxe. Di sêmalkara derbasî nav kuşk û birayê xwe bike gerekî sivîlên Kurd ê Rojavayê Kurdistanê derbasî Sinorê Bakur jî nebe. Pra nekeve bin zulm û zora polîs û cendermên Türk. Wê derbasî çemê hêya firêtê xêbûr bibe li xuşk û birayê xwe re jê çepkar heqin wê li ber xwe bide Kurd. Wê li ber xwe bide. Yana bi ta wê peymana Colanî yani ez wek ronî dibêjim ez vê fikrê nadim ama ez dibêjim qey hewceyê mazlûm kebanê ji nav pê ve nerişamê diye ev jî xeterî ye. Heger civînek din çêbibe li deverekeke bêhêl çêbibe. Li dewletek din çêbibe û li wê derê mazlûm kebanê wê bibe ji gelê min vê dixwaze. Gelê min dixwaze ew bixwe rêve bibe artêşa wî hebe girêdayî Sûriyê bibe. Qebûl dike tu qebûl bike tu qebûl neke gelê min biryar daye ne Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd wekene tew biryar daye ji bo mirinê wê şerak. Ji bo namusa xwe bi Parîz wê şerak. Rewş hatiye vê derê. Fikroni yani ev biryar gele biryana wan be ev ana Sedî set. ev Sedî em berwane em kararê wan silav dikin û xwe derkevin. Yeter ki birabêj Sedî set. Kevin kola em kola da birabêj em şer dikin em pişta wane. Yani ew zanin lê em jî bawerin ku biraz çêk û nê qebûl kirin kes ji Rojava qebûl nake. Tenê gere em wan bi fikrê wan û bi ramanê wan û bi biryara wan azad bil. Em ew tesîrê xwe nedin ser wan. No. Heval heyecanı tabii ki. Yani vakit bir şey vakit. Necmo tesiri ku mesela tana goya dem temsiheta demi tu xwaza her lû tişlan bêje. Yani tu mafê kesên ne di kolan û di mewziyê herb da here bêje ku işte ev çareserî baştir e. Ew ne mafê me kesê ne mafê demê zî gere tu qarş nebe. Ew biryara xwe birabidin. Ya ma aşkere biraz ji bo Rojava ege Diyarbekir dernekeve ser kuçan û hewlê xwe nîşan nede merav sad zane sibê tenê ji bo vî armancê ew meşekî azî mîtîngekî pir tefandî were birêve birin. Yani herin ji Öcalan bipirsin bibêjin tam divê sıra müstekîmê Ya em ji bo mamoste. nekin. Yani Öcalan divê çênekin arkadaş ma hûn dijminê min. Ya Öcalan ne meseleyi mamoste ne anka memleketin teferruata ne mesele ne meseleyi Öcalan gotu ben ne gotu ben mesele ne Rojavayê Kurdistanê em dibînin gel rabûya serxwe çima hûn îro 25 mehî tê kîjan rojê hûn zane îro 23 mehî roja agirbest dikeve roja agirbest dikeve yani belki kıyamet rabe gelê Kurd çima hûn na velhasıl naha çalakî li tu deverên Kurdistanê çalakî ne ji bo tu pêxemberan ne ji bo tu xwedayan ne ji bo tu evliyayan ne ji bo tu kesî çênabe çalakî ji bo Rojavayê Kurdistanê wê çêbibe yê vê nebînin uçak din biçêke û ya bi hawakî din vê organize bike û derxe pêş bira her hesab bide gelê Kurd derdekî wî din heye ew girêdayî hêzek dine ew girêdayî kîjan hêz be ew hêz girêdayî mîtê ye em ev din nehapîne. Yeksî biraz yana em bu 40 sal xweyî dozekîne em canda milda malda mülkda zarokê xwedan ji bo vî dozê yani bi xwe ana qernê me em derdorok meze dikin belkî bi hezara nas û dostê me mervê me ji vî dozê de çûne. Doza Kurdistanekî bû, doza milletekî bû, doza netewekî bû, doza axekî bû. Yani merav van tuşta hemû dev ji ber de û dozê berê wî de alî kidinê û hemakî ew kêrzî wek ku ser ostê me be astê me bêşîne. Yani biraz ana Slavê dikî dilê wî değişê. Yani
برازی مرن نکاره سری خو راکه مرن نکاره بشوی راکه به مرن نکاره شب و روز فکر و اوکه گریدانه و مبیعد بچبو بوی هوای دا کسی کو بیجه تشتی دینه بینه پیشی و اوکه برازی او قدی فکرکی نباشه گره مر بیجه ستوب بس از بخود بیجم تشتكي تجيب بيجم دما مال كوباني من بيا خو بيجم بوي تدي مش فاهم بقى يعني حتى انه هاد حمي شالكيج بوي بريزو جران شي بونه وقت شالك وان تبي بومم وقت روجنا ما وان تبي بومم ومن غاز جي خاريه وطيريا من بيجي سرو كابو الشر الكوباني دري هري خطر دا دري هري خطر دا يعني دي مرونو ماين بو دما دكتن اودا دا مشار بكر دي كسي يكمين يغازي دكر بيجي ريبرابو بيجي سرو كابو خيريا مسئله دردی من تفهم دکه از یعنی نه بلکه دیدی باش یام تو بس از زمان دکی زمان دم بحث زمان دکم اف بگمانه اف گاف اف ها از بانگل نوچگان حوالی خواه بکم وکرونی از روزنامه بانم وش قالك درارة بنفسينهم مقالة من وانا تشتمل درار بالله دكن بنفسينهم ريبورتاجين سياسة المدار يكون يتعصى هري جور دادكم وبجاني هروسا اذنو چاور برده سمن وکر روزنامه کی نه مدوری سر من خدا جمع رب بیجه بینو چی شناکم خدا جمع رب بیجه روزنامه کرد جگرک دسته خال ماسیفه خدا جمع رب بیجه بینو چی شناکم از به اچ شناکم تمام تشتکی وسایه اما از وکر روزنامه رونی راز بینو چی شناکم خواستم روزنامه ام هنا زاروك بور مد باوري بدوزك يعني بابو كلمه ابم ديامت قلت نتشن نكن ما قدري كسي نكر وما همبروان بحرمتي كرم ريا راستو ايروزي وساكيه ريا راست قاوا تشكيبو نجبو حرمتا البركسان القريدا هبالتيان انزي بدوستان معروف قريت شو نكد يعني خطا راست خطا ولاته خطا كردستان وايش ما يكمينه قرا مو بيبغرن بوي خدمت بكابه بوي نخدمت بايرونا ام قرا بجنا فرمو کامل ویا گودار کن قطن هر چهار آلیان دا از هیویدارش باجاری کوبانه راستی جنها دور پیچه که پرمزنده آف کهربا کلو پلین جیان حمول سر قطن هر چهار آلیان دا دور پیچ کریه لی خلق پاراستنا خواهده که لی هر کروش دیچه خرابتر دبه بریا چند ساعتان جی شبکه انترنتی قطبو بانگا خلقی اوکو همو خلقی کردستانه همو کرد خودی کوبانه در کبن کوبانه آمنه دا شهید انت 1014 چاوکو کوبانه همو چتایم پاراستم دروجا ایرو دا ام دی صادبینن کوبانه راستی مترسیه کی پرمزنده گلیوه برخوادیره لی چتا هول ددن هر کو بچه خوانیزی وی باجاری بکن آجی جبو کم دنگی خواب تواهی جیهانه گینن مبریه کی پر زحمت افدیمن بو ریکر راستی جی ام د تاریتیه دانه نه تنه از همو خلق کوبانه بانگا خلق کوبانه همو کردستانی همو کرد خودی کوبانه درکبن کوبانه هر کو دچه مترسی لسر زیاده تر دبه زاروکن کسین تمن مزنن پیوستین جیانی ناین بیگانی مستحيل فيزا كان هي مش بيجانا كريه دقوتنا بكم مزكه انها ارمانجا ارتشا شامي ودولة ترك كوبانه جبرجة حلقة اللواز كوبانه يعني كوبان غازين كاجر هذا والحاصل وكوبان تشتكي ويدي هي يعني 26 مي يعني سيرودن قيبارت يعني سيرودن يشارودن سالفجر چیه سالفجر داعش تيك شو كوبانه 26 مي والحاصل کوبانه دبن خطریا که مزندایه کوبانه یک کان بالی بکه باکوری کردستانه حوجیه باکوری کردستانه زوبر خبدن دبچه سینورن کوبانه اولوی دره آماده کاریا که مزن بمشانن کوبانه دبن خطریا که مزندایه و دخوازن کوبانه هیدی تی خدبچه دور پیش بکه و همان دمیجی برخدانا لعالی روجوای کردستانه دن تی مشاندن لهمبری ویجی شانتاج بکن لسر ماسا دیپلوماسی و لسر ماسا شر یعنی هم چقال برخوا بدن کابنرم که ایدی کوبانه یجبوی و پیلوس که بکره مدور لیگرتیه والحاصل کوبانه دمن خطریا کمزن دایه به دلیل دخوازم وک روزنامه‌وانی کی وک کسی کی لوی دری شرکر و بریم بو والحاصل بدل كده دا نمثل يستاغم اي رب حضاره قوري شهيد عن اخوه جان اخوه امانه اخي كرن وك كسي كده دخوازم بيسبب زمان آن ها در هری خطری مثل خوبانی هایی خطریش مثلا وی چی و به هم شانتاج لهمبری مظلوم خوبانی جنرال کرد بکه و برخدانا
gelê Kurd ya kirin ha li Rojava dime şerpê bike da ku hûn gavşin ve navêjin da ku hûn ve şertê me qebûl nakin binere me Kobanî em bifetsîne û em ku Kobanî bixin da Kobanî jî rûmeta gelê Kurd ya û heman demê jî binere 26 Mehê salvegera Daişê ya Kobanî têk çûye welhasıl lîstikên pir mezin pîstê lîstin ji gelek hêlanda Ana rast Anha jmara agahî hatiye çete ve êrişê Kobanî bikin herkes bira hazır be amade be êwan ew dixwazin têkçûna Kurdan li Kobanî bibînin belê ana hazır ki em nûçe weke deqeya dawî ana hatiye bi taybetî Sûrûç li wan hereman eger bikaribin bikevin hereketê baş dibe. Yani göre Bra- var yekerin biro ev biremin yani biraz yani vak Ronigo mesleka me kare me şoğle me sıfatı me çet beraber beri her tuşte em Kurdun em ketkare vi işene u em bi tuşte serbilindin eğer İro ev deste mara hera rumeta me namusa me şerafa me diçe gere em liyo kayder kevin yani jbo izi peyviste ku ev kesin servan ajansan sen var nuçeyan sen var me kanal medyan ser rayedar û an jî xweyî gotinên partiyên siyasî gere ew derkevin ortaya û van gazina bikin lê li dijî van tuta herdin mara gere bêjane ez ana bixweş vat bêjim kesek ku li Bakurê Kurdistanê destê wî çit tê ji bo Kobanî gere îro bike sibê dereng be Birazî sibê destê xwe bike qirikê me ew bifatisînin dixwazin ji xwe wî çêkin gere em ana da tuştê destê me werek ew tuştê dinê plana we kiriye plana xwe paş ve bavêjin ko Cardın mitinga xo mehki paşe çekin, dime paşe çekin. Ama îro gere em bir rewşê xelas bikin ji vî nava mengena xo derxin. Em vî mengenê xo ostiyo xwe ji mengen derxin. Başka çare tune. Yani kesek ku bêje bu ev görev an yek ji mira gotiye yani me plan kir bu plan me degiş nekir. Her tuşte ne ayete xwede. Mara kar her tuşte degiş bike. Fermo îro kare ve îro kare fikir. tiştekî bêjim bira her de serokên partiyên Kurdiyên çûnin Rojava tu alîkariyê nikabin Rojava bira nerin Rojava bira herin sînorên Kobanî bira herin ser sînorên Kobanî bira nerin Rojava çûne Rojava dîsa biratiya gela bifroşî bixapînin bira nerin ser Rojavayê Kurdistanê bira sikura Rojavayê Kurdistanê berdin madem ki kanibin û bira riya gelê Kurd jî berdin gelê Kurd dixwaze aqil fêr û dîwara xe hûn kanibin organize bikin sazî bikin da ku dibe çi pêşentiyê bikin weke Selhedîn Demirtaş heft ji zindana bidin ber çavê xwe binere medît hemî siyaseta Kurd û siyasetmedarê Kurd hemî wan bi Selhedîn Demirtaşekî nekir hûn jî derkevin kolana bira gaz were we bira şer bikin bibêjin roja rîlê têye em berê xwe dizin Kobanî merin Rojavayê Kurdistanê weke dibe çi her du rêveberên her du hevserokên partiyên Kurd bira nerin Rojavayê Kurdistanê bira herin ser sînorên Kobanî Ya tiştekî dijî hat bîra min. Ya divan êrişên dewleta Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê de rojnameyekî me, televizyonekî me nefikrî ya weke hurmeta ji bo milletê Kurd em rojekî weşana xwe Kurdî çê bikin. Ya özgür politika manşeta xwe rojekî Kurdî bavêjê, du rojan Kurdî bavêjê. Ma dünya xira dibe. Ma hûn ê çi wan da bikin? Mesela televizyonên me ê Tirkî weşanê dikin, ew malperê me weke hurmeta ji bo Kurdan ya. Ya normal li derekî cîhanê binêrin. Vaya ana hesekî hevanno, ana hesekî nîşan dide, viya bînim jêr, temam. Normal bifikirin aniha li welatekî Afrikayê wextê ku komkujî çêbibe, weke hurmeta ji bo vî milletê Afrikayê welatekî meriv bi zimanê wan manşet davêje weke hurmet. Meriv dibêje ez bi te re me. Ême rojnameyê me tiştekî wisa nakin. Ecêb tiştekî ye. Kek bedran ana birazî bu notu penc birda televizyonên me li Ewropa heye notu yekî da notî da birda em xweyî çapemeniya azadin wekî hat gotin yani ser vê kedê ew keda ku heta nihazê milletê Kurd dide û dixwaze van saziya ser piya bide sekrandinê îro em gava mêzekin mesela di mesela tamamı bir çapenî da neynika me ji bo propagandaya hondrîne ji bo derva tu hazirî me nekiriye kes me nagire ciddiyetê ana kes nûçeganekî me muhabîrekî me nivîskarekî me di nava medyaya dünyayê da bikar be xweyî gotin be ji medyaya Bakur heye
medyayê başûr ji me gelek salan paştir dest vayê îşa kirin û xweyê rewanin li nava Washingtonê, New Yorkê, Moskowayê, nava şer heta nava paytextê welatê din hemû hene û hemû zî karê xwe pir zeral û baş zî dikin. Lê ême tenê propagandayekî girtî, propagandayekî bandora xweyê hondir me wîsakî ayarkiriye û wîsakî nîşan din. Yani birazî gava me wîsakî bifikire ayb û şerm e ji bo ew keda ji Mehmet Şenol'a heta li va em hatine ke layıkî vê tiştên ne. Yani ew em xwayê tecrübe bûn lê ew tecrübe ana îro em dibînin birazî em wisa ewkekî pir girtî û neynikekî berê wî bi hondirê xwe da tenê ji bo propaganda xwe bikartînin. Tiştekî ne baş e. Gelek xirab e. Mesela çepemenya Avrupa, az bir rojnamava mara gelek ara yani taybeti hineki Alman û hineki Swisra teke yelam. Jibergel û çan çêdikin û çiwan bêbingehen û çêwan welhasıl li hêla Araba digirin. Paşo jî wana dostê me nabûn ha. Paşo jî çepgir bûn dostê me nabûn. Paşo. Ez wê jî bibêjim fakat hinekî jî gazı nadikin divê heyra na yani nal Rojavayê Kurdistanê derekeke İngilîzî yani cîhanî çapemenya ki hatiye qebûl kirin tune em agahiya ji ya Şamê digirin. Wan kanalê wan fermî, kanalê wan bi İngilîzî weşanê dikin. Ya 14 sal neyse em neke ez rexna nakim guhmedê ez ê gefa xweşîn nabavîşim. Ez gotina xweşîn de digirim rexna nakim. Nana kek ronî ana birazî 20 sal berê belkî 30 sal berê xortê me tune bûn, xortê me İngilîzî, Almanî, Fransî bi zimanê dunya cîhanê kar bikin tune bûn. Ana hene însanê kesek ku üniversiteyê rojnamevanî xwendine li va hene, însanekî pispor hene, însanê ku di kar û xebatê xwe da herî xweyî dîplomane hene. Lê me van insana hemû ji xwe dûr xistine. Ev însan hemû ciyê dinê de kar dikin. Yani ev niyetekî ev niyet gava hedef û armanca wî tişkî dinê be tabii uçaxê gora wî hazirî nake. Yani çawa ana ji bo yek tenekê ew Sami Abdurrahmanê çi ye li sonra Londonê. Tamamê çapemeniya û tiştê li Sûriyê ew kirin çavkanî ew e. Çima tiştekî wîsakî heta niha menî karbûn çêkin. Yani em wa tenê sûcdar nakin, em xwe sûcdar bikin. Lê imkan destê wan dane. İmkan destê wan dabû wana zî wana baş bikar nanî. Îro em wana xeber nedin birazî sibê millet xeber bide û hesabê zî bipirse. Ger me re ez bîr vaneke. Ya. Na rast e. Aniha di nexşeya şer ya Iraqê de êdî ciyê Daişî heye. Daîş axekî perçeş bu Daişî hatiye Suriye'de ne Irak'ta. Nana li Iraqê. Gotina xwe dawî weke ronî ez wê dibêjim heyran ew kesê niha li çepera li ber xwe didin divê çi Xwedayê min, pêxemberê min, serokê min ewin. Jin û mêr yê li ber xwe didin û yê jî divê çejêra xizmetê dikin, nan çê dikin, agir vê dixin û fîşekê wan dadigirin. Xwedayê min, serokê min, pêxemberê min ewin. Wekî din tu pîrozbahiyê min tu kesekî tu divê çi pîrozê min nîne. Ewladekî Kurd ez bejna xwe li ber wan ditewînim û Rojavayê Kurdistanê bi rêvebirên xwe General Mazlûm Kobanî û leşkerê wî û hevalên wî û gelê Rojavayê Kurdistanê li ber xwe dide bejna xwe li ber wan ditewînim. Bakurê Kurdistanê bira dev ji vê polîtika xwe ya eva weke dibê çi fantaziya bes têxe bedena Kurd û bedena Kurd bi hawakî weke dara sêva ya porteqala bide. Lê wisa neke. Bes. Aniha ev cî ku hûn dibînin hevando diqekî evaya Iraqê heta niha Daîş tune bû. Aniha ji bo Iraqê rûpelekî nû vekirine Daîş tê de bi cih kirine. Yani evaya di kontrola Daişê de ye. Evaya di kontrola Iraqê de ye. Evaya di kontrola Kurdan de ye. Eva noxtê hûn dibînî jî di kontrola dewleta Tirk de ye. Binêrin. Veya baregehên askeriyên dewleta Tirkiye ne binêrin vira şir naxe Silopî vê derê hemî baregehin. Aniha cih dane çend baregehan 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 Heştê baregehê wan heştê qereqolê wan li Kurdistana Başûrê. Ama beriya niha di xerîteyên beriya niha da cih didan Partiya Karkerê Kurdistanê jî yani heremê parastinên medyayê
rengê wan cuda bû anha tune tiştekî tune ye. Kek bedran na marif çi dawî bêje ez ê digotuna bêjim em bigirin. Yani birazî dibe ku dünyayê ji bo rojava ser masayan biryarekî dabe. Dibe ku ew biryar ji bo fetsandinan mebe. Dibe ku ji bo teslîmetan mebe. Lê wek min destpêkê de digot ti biryar ne mehorekî xwedayî ye ne mehorekî ayetê Xwedê ye ku neyê degişkirin. Destê me daye. Lê gere em siyaseta xwe û berxwedana xwe li her alî wek Kurdistana diyasپora û Kurdistana çarperçeya her kes bikeve kuça bikeve serokka kî destê wî çi tê birabe. Birazî ev dünya rojekî goyê xwe çabe xwe digirin sê roja di roja çar roja heta dawî nikarin. Ê mecbûr me bibînin û eger biryarekî hebe belkî em nikarin wî biryarê tamamî zî de giş bikin em karin wî biryarê sis bikin biryarê bînin ser snorê qebûlkirinê yani kes ji me nexwaze ku em rojavayê da ew kesê ku me 10 sal dijî wan şerk kir ew ê ostiyê me jê dikin ew ê kulî keziyê keçê me jê dikin em bi wan re bin siya wan bin çekê wan jiyandin qebûl bikin. Çi ştekî wisa naye qebûl kirin û îro wek te nîşan da û wek tiştî dinî yani hemû rayedarê wan hemû berpirsê siyasî û eskerî xwayî çekin çeka girtine kuçan dane ketine mewziyan biryarekî eşkere û zelal e. Tiştê ev karekî giran tîne ser ostiyê me zî dibe ku em zî ji derva da rutbe û xwayî gotin û koltuğa me çi dibe birabe em wana wek qiblegeha Kurdistanê qebûl bikin û em bêjin ku biryar ewin wana biryar da em pişta wan em ji bo ku pişta wan xurt be çi destê me were em îro bikin. Birazî mehkî paşê dereng e sê roj paşê dereng e çar roj paşê dereng e her roj gere em ya bikin û birazî milletê Kurd vî barê waya nîşan dide her roj ser ekrana sizî dibînî em dibînin her bajarekî da millet kuça ye û li gere ya giraniya mezin zî li ser Kurdistana Bakur e. Kurdistana Bakur Kurdistanekî xwayî 60% e yani rojava 10% Kurdistanê ye. Em nikarin barê giran hemû bikin ser ostiyê wan. Eger em nerabin li Bakur da ranebin û berê xwe nedin ser sînora û nebêjin ku ji bo me rojava û Bakur tune ji bo me sînor tune em bana pûç nekin êsibê dereng be. Gotinê mizê gelek spas. Mala te ava Ronî tiştekî dibêjî? Ya tiştekî nabêjim heyran em kesê li ber xwedin em ji wan re deyndar in. Em weke civaka Kurd rastî em yani hemî psikolojiya me xerab bûye em bi vî hewa nizanim hem çawa bikin nizanim silav dikim wa kesana. Mala te ava psikolojiya xwe xira nekin hevano rojên serkeftinê li pêşiya me ne ez hîs dikim tiştekî wisa dibînim. Sibê çavê we bir sibê ve ez dibêjim qey civînekî giring çê dibe min hin agahî girtine lê tam sedî sed piştrast nekiriye. Sibê li perçeyekî welatê me civînekî giring çê dibe di asteya bilind de rayedar tevlî dibin ka em binêrin wê çi encam derbikeve lê bawer dikim Amerîkayê jî İsraîlê jî cîhanê jî serhildana Kurdan dît dewleta Tirkî jî tirsiya dewleta Tirkî dedî çend roj em dibêjin 25 milyon hemwelatiyên Tirkî hene ê Kurd eger bixwazin dikarin di heftekî de Tirkiye temamî bloke bikin. Kurdan hê hêza xwe tam nîşane daye. Tirkiye dibêjim êdî dikare bitirse ji Kurdan û gencên îro jî bi temamî Kurdan wan da dike. Ez hevan ez xatir ji we dixwazim peyamê we hene elbet ez ji we re spas dikim ji bo piştgiriya we ez tamam hevando deqekî ez hema vê jî bîrim ser ekranê wana spas bikim ji hevala re ji ber ku dibin abone piştgirî didin me hûn her hebin gelek spas dikim ji bo piştgiriya we ji bo hevaltiya we tam di demekî wisa de eger hûn bi me re bin xizmeta me ye ji bo milletê Kurd wê zêdetir bibe her hebin silav rêz ji hemiyan re hevano bi deqekî bise nûçeyekî dawî heye bise deqekî çi bû deqekî nûçeyekî deqe dawî heye deqekî bisekine Nûça xêre be. çi hekî gaza jehrî avêtine dawosê ciyê mîvan lê di civîna dawosê civîna aboriya dawosê heye ya gaza jehrî avêtine nava mîvanê salonê gelo kî avêtiye çalakiyekî ev acaba
acaba Davos'ı kiye dikare tevlî bibe deqekî anha hevan hevali kul me temaşe dikin hûn dikarin li nûçeya binêrin me tiştekî nedît anha dibêjin li Davosê ciyê ku mîvan lêne salona berfireh li wê derê gaza kîmyewî avêtine wê derê. Yani niha em zanin Davos foruma ekonomîk ya cîhanê li wê derê çêdibe her sal serokên cîhanî li wê derê ne. Ahmed Colanî hat ne hat nizanim îro. Hat ne? Na bawr gerek betal bû bawiyes. Not. Ama ew ê li wê derê ye. Ew Danim hemû li wê. Trump li wê derê ye. Belê. Yani hevkarê Colanî Trump li wê derê ye aniha şîrîgê Daişê ye. Ev gaza kîmyewî ku avêtine wê derê. Tejî lêdinarin tu jî bi Fransızî lê binarin ew hebin hayî neketin çapemeniya. Ha ez Hemen hat Euronews vekim. Ez Euronews vekim Yani- rast bêjî. Yani ancak wê derê em binarin. Ew çapemeniya Fransî dikare bide Davos. Hani Hevano deqekî li bendê bin ez vê nûçeya Davosê anha dişopînim. Navenda konferansê anha hatiye valakirin ji wê derê. Yani rewşekî acîl îlan kirine. Ev tiştek ku avêtine wê derê ama alarmı vê xistine. Deqekî ew jî heye. Deqekî bise vîdeo heye ez bu ara par vê bikim deqekî. Yani tiştek heye. Belki peş ta peşiyle girtine nizanim. Belki çalakiye gencam biyeci ez yüz nizanim. Li anha nûçeya ku dibine ekran de derbast be weke lezgîn çete ve êrişê kobanê bikin ev jî agahî weke deqeya dawî hatiye. Ew êriş bikin dibe mirov müdaxale bike çawa dibe nizanim. Lê civînekî jî sibê heye me hîn piştrast nekiriye civîna sibê eger çêbû çêbû çê nebû êdî em nizanin. Em xatir ji we dixwazin hevano gelek spas dikim ûn here bin. Evet baş.